Bismillah. Gelê hevalên dilsoz, gelê kekên ezîz, gelê birayên delal, gelê xwişk û xweyên henûn, gelê rêber, serok û eşîran, ev ne rica ye, ev bergerî ne. Îro halê me, halê zimanê me, halê zimanê dê û bavê me ne tu hal e. Zimanê me di talûkeyekê de ye. Mesele mal û neman e. Tiştê qamekî ji qamê din cuda dike ziman e. Gelo ziman tune be ferqa miletan çi dimîne? Îro di kuçe û kolanan de, di bazar û sûkan de, di mal û dikanan de, di gund û bajaran de zimanê me tune ye. Êdî zarok bi kurdî, kurmancî napêwin. Ez bi xemgînî dibêjim, îro zimanê me di sikletê de ye, li ber mirinê ye. Xwedî muhafaza belkî deh salên din li ser darbestê be. Erê, di vê rewşa xembax de para me kişa heye, belkî para mezin a dewletê be. Lê em qet para me di vê halê dilsoj de tune ye. Gelo em sûc biavêjin serê hinkên din wê mesele çareser bibe? Qey wê tu problem nemîne. Divê em serê xwe têxin nav lipên xwe û bifikirin. Me çi dikarîbû û me nekir. Helbet gelek tişt lê ya herî mezin me zimanê xwe ji mala xwe derxist û qewirand. Ji wê re jî û vir de zimanê me lawaz bû. Êdî hal û mecal lê nema. Ji ber vê ya xilasiya zimanê me bi du tiştan ve girêdayî ye. Yek, zimanê me bibe zimanê perwerdehiyê, ya duda jî divê zimanê me heqê xwe li me helal bike û li malê vegere.